پشتی روژeke ji daxuyaniyên Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan ji pêkanîna operasyoneke leşkerî dijî deverên Kurdî li Kurdistana Sûriyê çekdarên opozisyonê ragihandin ku ew ê di şerê dijî deverên Kurdî de bejdar bibin. Yusuf hemû de berdevkê fermiyê çekdarên opozisyona Sûriyê ragihand ku derdora 15,000 çekdar amade ne ta ku bejdariyê di şerê dijî deverên Kurdî li Kurdistana Sûriyê bikin. Hemû de serbar kir ku deme ji vê operasyonê re nehatiye destnîşankirin lê ew ê ji xaka Sûriye û Tirkiye dest pê bike û dê çend eniyan li xwe bigire. Nexasin bajarê Minbic li Rojavayê Feratê û bajarê Kobanê û Girêsipê li Kurdistana Sûriyê dazanîn ku eger heye li vû tevgera ji Tirkiye beriya Sûriye dest pê bike. Daxuyaniyên Serokê Tirkiye ku roja çarşemê bû bi şêweyekî berçav hate wergirandin û li vû tevgereke leşkerî li ser sînorî Tirkiye û Rojavayê Kurdistanê hate rûdan û gelek otomobîlên leşkerî û tank û topê ji Tirkiye berê xwedan beramber Girêsipî û Serêkaniyê. Daxuyaniyên Tirkiye bi şêweyekî tund ji aliyê Pentagona Amerîkî ve hate rexnekirin û got herkarekî bi yekalî li Kurdistana Sûriyê nayê pejirandin. Li Efrîna Rojavayê Kurdistanê li vû tevgera beşek ji grûpên çekdar lawaz bûye. Tê gumankirin ku ew grûp berê xwe dane Tirkiye ta ku bejdariyê di operasyonên Tirkî derheqê bajarên Kurdistana Sûriyê de bikin. Li gorî jêdereke taybet ji arkêra ragihandiye ku hin grûp ji gundên Efrînê derketin û tê gumankirin ku dê bejdariyê di şerê Tirkiye li hember bajarên Kurdistana Sûriyê de bikin. Jêderekê tekez kir ku li vû tevgera wan grûpanê di nava hin gundên Efrînê de lawaz bûye. Lê li navenda bajarê Efrînê hîn hebûna wan grûpan berçav û zêde ye.